Vê carê Human Rights Watch Tirkiyeyê dihetikîne û hovîtiya wê li hember koçberên Sûriyayî eşkere dike. Bi darê kotekê, bi hikmê lêdan û îşkenceyê bi sedên koçberan ji Tirkiyeyê hatine biderkirin û di bin navê vegera xwebexş de ji bo Sûriyeyê hatine şandin. Duh Duşemê di raporeka xwe de Rêxistina Navdewletî ya Çavdêriya Mafên Mirovan Human Rights Watchê ji sibata îsal bigire heta were Tîrmehê Tirkiyeyê çi aniye serê koçberên Sûriyayî behs kiriye. Vê rêxistinê ji wan koçberên biderkirî bi 37 kesan re têkilî daniye û hevdîtin kiriye. Bi gotina wan kesan ew hemû jî xwedan kîmlik bûne û wan berê rêdana kar wergirtiye. Lê belê polîsên Tirkiyeyê yan ji malê yan jî ji ser kar ew kişandine û bi dest xwe re ew guhastine navendên biderkirinê yan jî birine ser sînorê Sûriyeyê. Li wê derê ew formên vegera xwebexş bi zorê bi wan dane dagirtin û îmzekirin û paşê ew di dergehên Babil Hewa û Babil Selamê re şandine Sûriyeyê. Her 37 koçberan ji Human Rights Watchê re piştrast kiriye ku ew ne bi tenê bûne. Her yekî ji wan daye zanîn ku dema ew hatiye biderkirin bi dehan, bi sedan kesên mînanî wî pê re hebûn. Lêdan û îşkence. Human Rights Watch piştrast dike ku tevaya van biderkiriyan an lêdan û îşkence li wan hatiye kirin an jî bi çavên xwe dîtine bê çawa polîsan êşkence li koçberan kiriye. Ehmedê 26 salî ku li Stenbolê li ser karê xwe hatibû girtin û anha li Ezazê ye, dibêje, Min sê caran lêdan xwariye, herî dijwar lêdana taliyê bû. Dijûn û sixêf li min û malbata min kirin. Dema min ji wan re got, ez ê giliyê we bi rêveberiya we bikim. Ew rotê darîn daweşandin rûyê min, diranên min şikandin. Tirkiye ji bo koçberan ne welatekî ewle ye. Rêxistina Human Rights Watchê bi bîr dixe ku Adara 2016 Tirkiyeyê li gel Yekîtiya Ewropayê peymanek daniye. Li gor wê peymanê, Tirkiye dê mazûvaniya wan koçberên Sûriyeyî bike ku dixwazin biçin Ewropayê. Lewra Tirkiye wekî welatekî sêyem ê ewle hatibû binavkirin û ji bo ku vê vatiniyê bi cih bîne, heta vê kêliyê jî Yekîtiya Ewropayê bi 100 milyonan euro dide Tirkiyeyê. Belam Human Rights Watch îdiaya ku Tirkiye welatekî sêyem ê ewle ye ji kok ve red dike. Her wiha di wê rapora xwe de bang li Komîsyona Ewropayê dike wekî vî navê ji ser Tirkiyeyê rake û li wê peymana 2016 vegere. Bi vê yekê dîsa ji dinyayê tevî ve xuyanî dibe ku meseleya Tirkiyeyê û koçberan ji bazarê bo wêdetir ne tiştekî din e. Li gor te, Human Rights Watch dê bi vê rapora xwe tiştekî bi ser bixe yan jî rejîma Tirkiyeyê dê pirsa koçberan her û her wekî karteke bazarê bi kar bîne, nêrîna xwe bi me re parve bike.